Gelekî biha bûne. Nirx gelekî biha bûne. Xelkê rê girtiye xwe nerazîne. Derbarê nirxên ku hatine bilindkirin yên sotemeniyê li Rojavayê Kurdistanê em ê li vê de biçin ji xelkê bipirsin. Mamoste ji kerema were ji kerema te re mamoste ez live bi te re min tu ji bo çi hûn derketin daxwaza we çi? Daxwaziya me em ji birçî naketin. Em munaşeda munezemê diwelî dikin. Gi hinek dixwazin gi gurçikê me bikirin, çavê me bikirin, me ji vî welatî derxin em nema dieyşin. Em ji birçîna mirin. Tesewer em nema karin nanê xwe bin malê. Yanî bûye muhasese her yek para xwe dibe û çi vî miletî tê bereqebê. Milet dimre, sax dibe, çi dibe bes e. Yanî em ne misteed in. Me me bê 20,000 danê şehîdanî ji bo dîfaa namûsa me bû. Em nema karin namûsa xwe bidin ji bo em bieyişin. Em neyê namûsê bidin. Niha mazot gelkî biha bûye, mazot gelkî biha bûye. Te'del me kirine gelekî. Yanî ne muhafizê Hesekê, ne mesûlek, ne çek vî miletî nafikire. Ji bo çi ye? Ne bi kursiya ye. Wed'ê me madî teht sifr e. Yanî welleh îro sê ro nan nehatî malê. Welleh nehatî malê. Qesemen billah îro sê ro nan nehatî malê. Ka me ji xwe bînin. Em her diziye bikin. Bes e. Dizî jî bi dest me nakeve. Lano em neelimîn dizî em elimîn namûsê. Ez dikarim namûsa xwe derxim şarê. Niha daxwaziya we çi ye? Dixwazin hinek bi çavekî rehmê li me binerin. Em baz dikin, em ban dikin aliya başûr li me gunerin. Wek wexta wexta roja ev şer bi me hat we li me nerî ala jî li me binerin. Em zaroke vî welatî ne. Em ne şer hatine ji bo Xwedê rehmê li me bikin bes e. Belê bi vî awayî ye xelk derketinin mamoste win daxwazî we Dawa me karebe ye. Karebe bê welat xweş bibe. Ev îro çar ro karebe li cem me tune ye. Muwedê me tefiyayî ye. Zarokê me nexweş dikevin em dirin. Hûn şixul tune ye. Bi ser halê me li aliyê qapî ev çar pênc mal vedibi dizî tê çêdibe. Dizî tê çêdibe tê teşlîh çêdibe li vî bajarî. Hem hêviya me devala din ku alîkariyê mer bikin û çika me yanî Kê mazot biha kiriye? Mazot divê divê heval biha dikin. Ya em em daxwaziya me mazot em bêrê me îro doj me hatiye her em bêrek 30 dolar ê 24 saet. Wata pandiyê tune ye hê xedemî hê siba ku 200,000 Her saetê bê çiqas e me rabû me got em nikarin. Em dixwazin hêviya me di ku mazot vegere. Gelekî spas bi vî awayê niha xwepêşandan li bajarê Qamişlo li dijî bilindbûna nirxê sotemeniyê berdewam dike. Ma madda herî sereke sîma ku ew jî mazot e. Ji ber ku dema mazot, dîzel li vir biha bibe her tişt pê re biha dibe. Ji ber ku kehreba niştimanî tune, muwelîdeyên ehlî ne, muwelîde jî ser mazotê ye, firne li ser mazotê ye, bîrên avê li ser muweldan e, muwelde li ser mazotê ye. Kel û pel dema ku derbas dibin li ser mazotê ye. Yanî pirsgirêka sereke niha li Rojavayê Kurdistanê qutbûna mazota xedemî ye. Mazota xizmetguzarî ya ku rêveberiya xwe ser peyda dikir. Lê niha rêveberî dibêje êdî wê mazota xizmetguzarî nemîne ji ber ku petrol ket destê hikûmetê de û hikûmet jî bi awayekî fermî nirx biha kiriye û ti mazota xizmetguzarî êdî ji xelkê re nayê pêşkêşkirin wate nirxê hemû kel û pel û pêdewistiyên jiyanê li Rojavayê Kurdistanê sê qat û çar qat û pênc qat biha dibe.